Silavê var baş hevan nûçe nûçe hene me ji we re amade kirin dixwazim pêşkêş bikim nûçe herî lezgîn jî ew e piştî 14 salan cara yekem hêzên girêdayê hikûmeta Şamê gihîştin Kobanî. Ez wextê dibêjim hêz ev ne hêzên eskerî ne hêzên sivîl in hatin gihîştin Kobanî. Agahiyekî bi vî şiklî ji me re hat fotoğraf jî hatiye li ser ekranê niha hûn dibînin. Ev meselekî bi vî şiklî ye ez ê nûçeya di derbarê vê de ji we re amade bikim ka çawa ye li gorî kîjan şertan hatine Kobanî ew ê çi qas bimînin. Di vê naberê de hevanna hema çend nûçeyên di ne ji we re bixwînin paşê di derbarê vê de az agahî bidim we elbet lê piştî 14 salan wextê ku tiştekî yekem çêbibe ev hêzên hikûmeta Şamê ku bi salan hewldan bikevin Şamê hem di dema Esad de û hem jî niha nekarîn bi tu şiklekî nekarîn lê dawiya dawî de bi lehevkirinê be jî bi şiklekî din be jî li ser zexta dewleta Tirkiye be jî bi şiklekî hatin ketin Kobanî yani nîgîwan Kobanî ket. Êşe tamam lê di encama lehevkirinê de ye qet nebe Kurdan qebûl kiriye. Rêzdar Mesûd Barzanî û fermanderê giştî Qesedê Mazlûm Abdî bi telefonê bi hev re axivîn rewşa dawî meseleyên li Sûriye Rojavayê Kurdistanê di nava xwe de guftûgo kirin ve ya tiştekî pir normal e her du serokên Kurdan basa peymana dawî ya li Sûriyê kirin ya derbarê vê meselê de daxuyanî ji aliyê baregeha Serok Barzanî ve hate xwendin hate ragihandin li gorî vê Rêzdar Mesûd Barzanî bi tevî Rêzdar Mazlûm Abdî îro pêwendiyekê telefonê bi hev re danîne di derbarê naverokka telefonê de ka em binêrin tiştekî pir zêde negotine li gorî wê daxuyaniyê di wê tekîliya telefonê de tenê behsa rûdanên dawî yên li Sûriye hatiye kirin li Rojavayê Kurdistanê çi heye çi tune hinek hevû du agadar kirine pêngavên bi cîhanîna peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de nîqaş kirine û her wiha du aliyan li hev kiriye yani balkişandina ser çareserkirina vê meselê aloziyên li herêmê rêya diyalogê pêkhatina aştî û aramiya li Sûriye Rojavayê Kurdistanê dibe em bizanibin em bînin bîra xwe ku Rêzdar Mesûd Barzanî beriya ku bi Mazlûm Abdî re biaxive telefonê Ehmed Elşara kiriye yan jî Ehmed Elşara telefonê kiriye diye ew ne mesele lê bi Elşara re axivî vê sibê axivî paşê jî Mazlûm Abdî re axive yani hinekî rola navbênkar dilîze lê belê weke serokekî Kurd yani û ez dibêjim qey ji Ehmed Elşara re got ji bo ku hûn bikaribin li welatê xwe aramiyê saz bikin dibe hûn girêdayî vê peymanê bin ev muhîm e niha daxuyaniyekî heye ew jî min ji rûda wê girtiye çi qas rast e nizanim lê deng heye ez bawer dikim rast e ew dîsa di çarçoveya vê peymanê de rêkeftinê de rast e Rêzdar Mesûd Barzanî ve Ehmed Elşara re vê sibê axivî ji xwe min ji we re pêşkêş kiribû niha ya muhîm tiştê ku çê dibin di çarçoveya lehevkirinê de ye niha rêveberiya Xweser beyan kiriye ku bi qasî di sûd û pêncî endamên ewlehiya navxweyiya Sûriye wê derbasê Hesekê bibin. Mesela a Kobanî min ji we re got. A Kobanî ez ê car di ji we re dubarê bikim çi heye çi tune ev hêzên girêdayî Şamê di kîjan çarçovê de hatin Kobanî. Ana ew ê rewşa li wê derê tespît bikin ew ê çend rojan bibînin mesela entegrasyonê ye hûn zanin li wê derê lîwayekî girêdayî Qesedê wê were ava kirin ev ê girêdayî Helebê be ev peyman ji sibê û şûn ve dikeve pratîkê yani hêdî hêdî tê pêkanîn heta bi rêya şer bi rêya lehevkirinê pêk werin baştir e. Berpirsyareke Rêveberiya Xweser radigihîne ew jî nûnerê Rêveberiya Xweserî welateke navê ye Sîhanok Dîbo. Li gorî peymana di navbera Qesedê û Şamê de nêzîkî di sûd û pêncî endamên ewlehiya navxweyiya Sûriye derbasî pareziya Hesekê dibin. Rêveberiya deryê sînorî yê Sêmalka bi tevî balafergeha Qamiş li wê derê wê werin dabeşkirin yani quwetên ku li wê derê li ser kontrolê bin wê ji her du aliyan pêk werin rêveberiya Sêmalka û balafergeha Qamiş li wê
balafirgeh li her derê cîhanê hevalino girêdayê paytextê ne veya normal e veya pîvaneke navnetewî ye. Yani hûn nikarin balafirgehê temamî girê bidin heremekî herema xweser ew birêva bibe veya di qeda navnetewî de zehmet e. Yani ji bo rêyên hewayî zehmet e veya prosedûrekî ye normal e. Veya divê girêdayê paytextê be ji bo mirov bikar bi danûstandin çêbike tekîlî bi welatên cuda re çêbike. Heta Kurdistana we ya serbixwe tune be, heta ku paytexta we tune be, heta ku ev rêyên hewayî ên navnetewî we nas nekin, hûn nikarin balafirgehê bixin kontrola xwe. Ew qas basît yani. Eger rêyên hewayî yê rêveberiya Xweser ji bo hebe divê paytexta we hebe. Mesela Başûrê Kurdistanê jî balafirgeha navnetewî ya Hewlêrê heta ku Baxdad erêneke li wê derê ew nikare bi tena serê xwe birêve bibe. Nûnerê Rêveberiya Xweser yê welatên Kendavê Sîhanok Dîbo di derbarê peymana di navbera Qesedî û hikûmeta Demkîya Şamê de hin agahiyên nû dane dibêje ev peyman dibin şert û rêsayên taybet de hatiye îmzêkirin. Tenê bi amadebûn û dabînkirina Kurdên Rojavayê Kurdistanê û Qesedî çê nebiye. Yani di wê civînê de bi erêkirina Amerîka, bi erêkirina Fransa, heta divê birayê me yê Kurd li Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê jî tê de beşdar bûn. Yani ev peymana ku li Şamê hatiye morkirin ne tenê bi tevlîbûna Rêveberiya Xweser, Amerîka, Fransa, endamên me, birayên me ê Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê jî tê de ciyê xwe girtine. Bi gotina Sîhanok Dîbo peyman di demekî hestiyar de hatiye kirin ji ber wê yekê navnîşana wê bûye agirbesta daîmî ya da navbera hikûmeta Demkî û Qesedê de. Yani armanca esasî ya vê peymanê agirbesta daîmî ye. Têkelkirina saziyan yani biborin tabii piştî agirbestê meseleya entegrasyonê ye. Yani daxilbûna saziyên sivîl û eskerî ya nava hikûmeta Şamê. Li gorî Sîhanok Dîbo ya Rêveberê Rojavayê Kurdistanê yê welatên Kendavê eger hemû detayên peymanê li ber çav bêne girtin gavekê baş hatiye avêtin lê hêjî negihîştiye wê astê ku li gorî xewn û hêviyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê be. Ji xwe ya Rêzdar Mazlûm Abdî doh pir bawekî vekirî yani eşkere kir ku ev peyman ne li gorî bendewariyên me ye ne li gorî bendewariyên milletê Kurd e jî ji ber ku em piştî 14 salan em li benda tiştekî din bûn lê vaya aniha di van şert û mercên şer de bawekî mecbûrî divê me îmze kiriye lê tişta baş ew e ji Ewropê ve em ê tekoşîna xwe ya ji bo bidestxistina mafan ne bi rêyên eskerî lê bi rêyên siyasî em ê bidomînin. Tabii di nava vê de perwerdeya bi Kurdî heye, tiştê din heye, qebûlkirina nastameya Kurdî di destûra bingehîn de heye. Gelek tişt hene bi rêbazên siyasî em ê bidomînin. Em ê Şamê bi şiklekî îxna bikin. Eger dewleta Tirkiye têda tune be merov dikare. Ya aniha mesela ew mirovekî berreda heye, Mehmet Uçûm heye, şêwirmendê AKP'ye. Mesela îro derketiye dibêje li Tirkiye herkes Tirk e. Türkiye welatê herkesî ye û herkes jî Tirk e. Yani navê Tirkbûnê Tirkbûn navê hemwelatîbûna Tirkiyeyê ye, ne navê nijadê. Yani ew jî zanin ku derewa dikin, virra dikin, tiştekî wisa tune ye. İnsanekî hemwelatiyê Tirkiye nebe bi eslê xwe Tirk be, wana ji bo wan xwe dikujin. Diçin Qibrîsê. Ma mirovên Qibrîsê, Tirkên Qibrîsê, ma endamên Tirkiye ne? Hemwelatiyên Tirkiye ne? Na. Çima dibêjin Türkî Cumhuriyetler ya hemû derewin ya. Ya îjab nake merov ser derewê wan xwe biqeherîne, bibehece jî îjab nake. Yani derew derew e. Temamî ji bo xapandina Kurdan e. Navê Tirk ne navê hemwelatiyên Tirkiyeyê ye. Navê nijada Tirk e. Bila hebe nijada Tirk. Kesî ji Tirkara negotiye tune bin. Ama bi qasî mafê nijada Tirk, mafê nijada Kurd jî heye. Eger Türkiye dewleta Tirkan be, Kurdistan jî dewleta Kurdan e. û ew Kurdistan li ser vê rûyê erdê ava dibe.
Tedî set baweriyem pê ye. Ştik û şipam tune. Îro dibe sibê dibe. Lê tekoşîna zarê Kurdan, tekoşîna ewladê Kurdan ji bo avakirina Kurdistanekî serbixwe wê tim hebe û ew ê bigêjin hedefa xwe jî. Mesele ev e. Mesele ev e. Milletê Kurd Kurdistanekî serbixwe dixwaze, naxwaze. Tevgerên siyasî Kurd Kurdistanekî serbixwe dixwaze, naxwaze. Meselekî din e. Ama heqê Kurdan heye Kurdistanekî serbixwe ava bikin. Yani vê derê de tiştek ku em ser li hev nakin ew e. Ev av tu ve dixwî ve naxwî problema tê ye. Heqê te heye tu ve nexwî. Heqê te heye tu Kurdistana serbixwe nexwazî. Tabî ki heqê te heye. Çima tu neve? Yani tu dikarî bêjî ez Kurdistana serbixwe naxwazim. Tabî naxwazî. Ama tu nikarî mafê Kurdistana serbixwe li min qedexe bikî. Yani vexwarina vê avê tu nikarî li min qedexe bikî. Tu dikarî bi xwe ve nexwî mesela. Bi xwe ve nexe. Ama mafê min heye ez vexwe. Mafê milletê Kurd heye Kurdistana xwe serbixwe ava bike. Ji ber vê yekê yani di heq hukuk da dibe merû nekeve nava şaştiyan. Wextê ku tu dawa tiştekî nakî, nayê wê manê ku tu divê qedexe bikî. Yani tu tiştekî me ji vî milletê Tirk kêmtir tune. Tu tiştekî me ji wan Ereban kêmtir tune. 22 dewlet nava xwe de ava kirine, têr nabin, navê Sûriyê jî rabûne kirine Komara Erebiya Sûriyê. Yani merû aqwasa hov nabe, dunê nedî nabe. 6-7 dewletên Tirkan hene. Têr nabin. Radibin Türkmenistan jî ava dikin. Ama li ser navê Kurd, Kurdistan, netewa Kurd, zimanê Kurd tiştekî nabêjin. Yani em bi vî însanên ew xwasa hov re bûne cîran û ev însan dagirkerên me ne. Welatê me dagir kirine. Dewlemendiyê me yê ser erdê, bin erdê talan dikin, ji xwe re dibin vana dizin. Türkiye, rêveberên dewleta Tirkiye dizê welatê me ne. Ereb mirovên ku dewletên Ereban bi rêva dibin dizên dewlemendiyê me ne. Erebîstana Siûdî dizê dewlemendiyê me ye, dizê temamê alema İslamê ye. û ev çeteyên li Şamê jî ana dest pê kirine li ser daxwaza Erebîstana Siûdî, Qatar, dewleta Tirkiye, êdî ew jî dest pê kirine bi vî halê xwe perîşan, nizanin bimeşin, nizanin pêlavekî bixinîgê xwe, ama bi vî halê xwe perîşan tên wan li hengê me bi rêva dibin. Tên dibin fermandarên li hengê me ne, di nava Qasê, di nava artêşa Sûriyê de. Ev li hengê me, ev zarokên me, ev keç û ewladên me, ev ê porê xwe dihûnin, dünya alemê bi dîwan wekê li heng qebûl kiriye. Her çend di vî şerê da wî de îtîbara me hinekî kêm be jî, lê ew li hengin, ew ewladê me ne. İnsanê hêjan e. İnsanên mêjiyan vekirî ne. Modernin, medenî ne. İmkana ku ev ewladê me bikevin bin fermandariya Hêzê Şamê tunê ye. Yani tunê ye. Di navbera wan çeteyên li Şamê û ewladên me ên Rojavayê Kurdistanê de bi qasî cîhanekî mesafe heye. Mesafeyekî pir dirêj heye. Di mesela medeniyetê de. Yani nabe yani. Niha mebasa evê dikir, hesekê dikir. Niha ev doh bû pêr, doh pêr bû piştî çend hefteyan ji şerê dijwar ê li Rojavayê Kurdistanê. Ev peymanekî hatî imzêkirin di navbera Qesedê û Şamê de. Niha me behsa wê dikir, peyam wekî gavekî yasayî ji bo şêweyekî nenavendiya ewlehî, aborî, yani kariyeriya berfireh dibîne wisa ka ez hinek bixwînim ji we re. Li gorî wê peymana ku hatiye morkirin, hêjmareke ji hêzên ewlehiya navxweyî ya bi ser hikûmeta demkî ya Sûriyê diçe Hesekê. Hêjmara hêzên ku hatiye diyarkirin ê diçin Hesekê di navbera 200 heta 205 kesî de ye. Bi çekên sivik ew ê derbasî bajarê Hesekê bibin, yani kantona Cizre, ji bo bikaribin têkelkirina nava saziyên hikûmetê
bînin cih. Karên bîrokratîk e. Wekî din di derbarê navên ku ji Şamê re hatine pêşniyazkirin jî ji bo postên fermî dibe hem post ji aliyê Rêveberiya Xweser ve têne wergirtin, yani wezîfe weke waliyê Hesekê yan jî alîkarê wezareta parastinê mesela. Yani kîjan ji we hazir e bibe alîkarê çeteyan. Nizanim. Waliyê Hesekê jî. Yani ji bo min qet qîmeta wî tune. Yani a mesela Rêzdar Nûreddîn Ehmed hatiye destnîşankirin ji bo walîtiya Hesekê. Yani ji bo me nemîhîm e, nav nemîhîm e. Kî dibe bila bibe hesû husû. Mesele ne ye? Mesela Rêveberiya Hesekê komple dibin kontrola kîjan mantıqê zihniyetê de ye. Ew mühîm e. Yani waliyê Enqerê Kurd be çi Kurd nebe çi. Mana wî tune kî? Kîjan mantıq wê derê birêve dibe. Hûn zanin li Tirkiye çendik û çend qaymakam û walî hene bi estê xwe Kurd in. Mana wî çi ye? Tam berovajî ez wî mirovê xwe dixim emrê paytextê. Ji me re paytext lazim e. Ama hûn ê bibêjin tamam imkan tune. Tamam keko imkan tune tamam. İmkan tune avê gavê. Ama qet nebe bila xeyalê me de hebe ya. Em xeyalê xwe weke bê imkan nebînin ya. Çima bi Sulmanekî di xeyalê xwe de çê dike ku cinnet heye, cehennem heye û li wê derê tê mehkemekirin. Çima bi Sulmanekî di hişê xwe de xeyal dike ku diçe wê derê jiyanekî ew qasa ütopîk ji xwe re ava kiriye di cenneta xwe de û cehennem jî ji bo me ji bo Kurdan layık dibine ji bo vê ye li vê dunyayê kuştina me helal dikin. Çima em nikaribin Kurdistana serbixwe xeyal bikin ya? Em qasî wan çeteyan nabin. Yani ew çeteyê ku nizanin bimeşin ji xwe re jiyanekî ütopîk ava kirine ji bo wî dimirin jî. Ji bo wî jî dimirin jî. İje çima em nikaribin ji bo vê jiyana xwe al ser rêyo erdê em nikaribin tiştekî bifikirin. Çima dünya alem 195 millet bûne xwedî dewlet belkî zêdetir jî belkî du süd jî. Çima em nikaribin? Sîhanok dîbo piştrast kir ku Nûreddîn Ehmed ji bo wergirtina posta waliyê Hesekê hatiye pêşniyazkirin. Navê din jî ji bo wergirtina postan bi awayekî fermîn hatine ragihandin. Li aliyê din deriyê sînoriyê Sêmalka avaya mühîm e pêşxabûr. Her wiha balafirgeha Qamişlo wê bi awayekî hevbeş werin birêvebirin. Bi awayekî hevbeş têne birêvebirin. Yani wate tu kes ji derve nayanîn. Xelkê li vê derê li wan du deveran bimîne. Yani memurên wê derê wê Kurd bin, zarokên ewladên me bin û dibin kontrola Şamê de be. Wekî din berpirsyarî bi awayekî hevbeş dibe, hin nûnerên hikûmetê têde amade bin. Hejmareke zêde rojnamegerê xistinên xêrxwazî welatiyên Herêma Kurdistanê ji bo gihandina alîkarî evaya çi ye? Tamam. Hevan na. Niha şandeyekî ew ê jî diçe Şamê. Şandeyekî di wê konferansaya Krîziya Kurdan de şandeyekî taybet hatibû avakirin ya tê bîra we. Şandeya Kurdî ji bo mafê Kurdan. Hûn zanin zemanê berê beriya mehekî beriya du mehan du heyetên me hebûn. Yek heyeta Qesedê Rêveberiya Xweser diçû Şamê de hat, yek jî heyeta Kurdî. Heyeta Kurdî hebû. Foza Yusuf jê ra serokatî dikir. Ew ê di demên pêşme de di rojên pêşme de ew biçe Şamê ji bo bikaribe van meseleyên sivîl mafê Kurdan nîqaş bike. Di demekî herî nêz de şandeya Kurdan wê biçe Şamê, pirsgirêka Kurdan ew ê dayîne ser maseya guftugûyê. Yani têda meseleya perwerdê heye û gelek komele saziyên me hene. Qebûlkirina dîplomeyên zarokên me hene. Tiştên wisa. Niha Qesedê û Şamê li ser ew ê çawa lihevkirine? Ez vê nûçeyê ji we re bixwînim.
Paşê em ê hinek behsa Kobanî bikin hevalna. Namzetê Qesedê ji bo walîtiya Hesekê ragihand ku di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de li ser destnîşankirina wî a ji bo wê postê lehevkirin hatiye kirin, ji bo wê mebestê jî diçe Şamê. Namzetê Qesedê yê ji postê walîtiya Hesekê Nûreddîn Ehmed bi xwe Kurd e, li ser mijarê dibêje di navbera her du aliyan de li ser navê min ji bo wergirtina walîtiya Hesekê lehevatin hatiye çêkirin. Di rojên pêş me de ez ê serdana Şamê bikim li gel Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara li gel berpirsê hikûmeta Sûriye me bicivin. Dibêje ez ji Xwedê dixwazim, ji Xwedê mezin daxwaz dikim ku di vî karî de em bikaribin ji bo gel ji bo welatê xwe xizmetekî baş bikin û serkeftî bin. Dibe ez son dixwim, vê derê son dixwe binêrin ku ez ê dilsozê şehîdê me bim. Bi hemû quweta xwe, hêza xwe, ez ê xizmeta gelê xwe, xizmeta xelkê xwe de bim. Nûreddîn Ehmed fotoğrafı jî heye dixwaze nîşane vedim. Merû dikare nîşane wede, çima nebe? Rêzdar Nûreddîn Ehmed ev e. Baş e. Ez ê nûçeya wî bixwînim, paşê ez ê cih bidim wî zîbîdiyê evê Tirkiye. Qet naxwazim nav wî jî bilêv bikim ya. Tamam, dibêje ez son dixwim, ez dilsozê xwîna şehîdê me bim. Hemû quweta xwe ve ez ê xizmeta gelê xwe û miletê xwe de bim. Nûreddîn Ehmed di derbarê ajandaya karkirina xwe ya de egera destpêkirinê de jî got, yani eger dest bi karê xwe bike ji ber ku hêsêdî sed nediyare ew ê biçe Şamê. Karê min ê sereke li gel aliyên eleqedar ji bo civaka me wê ji bo misogerkirina dadperweriya civakî be, yani edaletê ew ê pêk bîne li herêmê, dabînkirina ewlehiyê, aramî, aştiyê. Nûreddîn Ehmed her wiha teqezî li ser wê yekê jî kir rûbirûbûna gendeliyê, xizmetkirina hemû pêkhatiyan wê bibe beşekî sereke ji stratejiya karkirina wî û pişrastî da xelkê herêmê ku paşeroj wê baştir bibe. Hevano anha avaya ew ê Tirk ku ji min ji we re behs kir, ew ê Tirk çi dibêje ez dixwazim ji we re bêjim binêre. Çima mühîm e, çima mühîm e em behsa vê ew ê Tirk bikin? Çünkü mesela me ya pêvajoyê heye hê didome. Gelek hevalê me xwe dixapînin. Gelek hevalê me di wê qenaetê dane ku dewleta Tirkiye hê jî durist e, hê jî samîmî ye. Dewleta Tirkiye amade ye bi Kurdan re li hev bike, mafê Kurdan bide. Baweriya min bi dewleta Tirkiye tune ye. Baweriya min bi rêveberên Kurdan hene. Rêveberên Kurdan bi qasî me, bi qasî min û te, bi qasî milletê Kurd li pê dawa Kurd e. Mesele ne ye? Mesele yek em mecbûrin, yek jî dewleta Tirkiye ya dewleta Tirkiye rastî me naxapîne ya pir vekirî dibêjin. Mesela ev camêr evê anha me naxapîne. Mesela pir vekirî dibêje. Ê xwe dixapîne em bixwane ya rastî ya. Em çima xelkê sûcbar bikin? Mesela Şam jî me naxapîne. Şam dibêje Kurd mir tunene ya. Kurdê hebe jî mafê wan wê takekesî wekî Ereba be. Baş e. Mesela me naxapînin. Em bi xwe xeyalan çê dikin. Em dibêjin ya evê Merîkê hemberî te dibêje ez te dikujim, tu dibê na min nakuje ya, min nakuje. Na, em bawer nekin. Na ya. Çawa bikuje? Nakuje lo. İnsafa wî heye, merhemeta wî heye. Paşê jî dikuje yani. Sal derbas bin cardin. Em cardin. Em xwe tekrar dikin. Yani Mêrikana bi biryarin binêrin çi dibêje. Li Tirkiye tenê yek millet heye
yek devlet heye. Yek millet heye. Du millet tünene. Kürt. Kürt çava milleti. Kürt perçeyeki Türkiye. Kokameyeke ya hem ji Orta Asya hatine ya. Çava. Serşêwirmendê Serokkomarê Tirkiye Mehmet Uçum di derbarê Kurdan de ragihand ku li Tirkiye ji hêla dîrokî ve ji hêla civakî siyasî ve di warê qanûna damezrîner de tenê yek millet heye, yek dewleta netewî heye, ew jî milletê Tirk e, Komara Tirkiye ya yekirtiye. Mehmet Uçum di derbarê Kurdan de nivîsekî belav kir, têde behsa rewşa Kurdan siberoja wan kir. Kiloyê te çi ye tu behsa siberoja Kurdan bikî. Ya qedera min di destê te de çi digere? Heqete merû dîn dibe ya. Yani ew qas însanê me hene, zanayê me, rewşenbîrê me hene, qedera min di destê Tirka de çi digere? Ew çima di derbarê siberoja me de biryarê didin ez fehm nakim yani. Mehmet Uçum iddia dike ku ji bo Kurdên Tirkiye pirsgirêka siberojê nîqaşeke li ser bingîha nasnameyê tune ye. Yani problema nasname ya Kurdan tune ye. Dermanî wî heye. Çima tune ye? Çünkü problema Kurdan û nasnamê çima tune ye? Şêwirmendê Erdoğan awisa bersiv dide. Yek, li Tirkiye ji aliyê dîrokî, civakî, siyasî ve di warê qanûna damezrîner de tenê yek netew heye lewma pirsgirêka Kurdan a nasnamê tune. Çünkü Kürt tune ye. Ji ber ku Kürt Tirk e. Tiştekî tune be problema wî çawa hebe? Yek dewletekî netewî heye. Netewa Tirk heye, Komara Tirkiye ya yekirtî heye. Rastiyekî eşkereye ku ev yek ji ber şert û mercên objektif wê wiha bimîne jî dibêje. Ez ji wara tiştekî bêjim ji kerema xwe re not bikim. Di demekî nêz de li Tirkiye tevlîhevbûnekî wê çêbe. Türkiye wê ser û bin bibe tevlîhev bibe. Millet wê rabe ser piya. Millet wê êrişê hewû dibike. Tirk, Tirk. Kürt wê zêde tevlî nebin. Kürt wê xwedî li mafê xwe derbikevin. Yani Tirk na heft sûlala Tirkan jî were nikare yek Kurdekî bike Tirk. Hîn zibîdiyê ku diçin televizyonên Tirkan de weke nûçegihan dixebitin, weke siyasetmedar dixwazin destkeftiyên Kurdan têk biçin, ew di eslê xwe de ne Kurd. Ya Erebin di zemanê xwe de hatine li herêmên Kurdan asîmîle bûne Kurd, anha jî li xwe vegeriyane, ya jî di eslê xwe de Tirkin, hatine Kurdistanê bûne Kurd asîmîle bûne, anha dîsa li xwe vegeriyane, diçin dibe ku ji Şirnaxê bin, ji Cezîrê bin, ji deverên cuda bin, diçin di televizyonê Tirkan de şîrove dikin, çavê wan li destkeftê Kurdan e. Veya di eslê xwe de ne Kurd. Binêrin. Kurdên resen, Kurdên heqîqî hene, anha bûne qoricî, hûn herin di malê wan de anha şîn heye ji ber Rojavayê Kurdistanê. Çünkü Kurd e. Çünkü Kurd e. Kurdên qoricî hene. Ama dilê wan dişewite ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ama Kurdên ku çûne Tirkiye, Kurd bi eslê xwe ne Kurdin, dilê wan naşewite. Bawer bikin. Binêrin. Vê derê me li hember sîstema qoricîtî me bi salan tekoşîn de ne? Ana herin malê qorîciya ji ber meseleya Rojavayê Kurdistanê ew dişînê de ne. Zarokê wan digîrin. Belkî çend zarokê wan bi dizî çûne Rojavayê Kurdistanê şer jî kirine. Xwedî li xwe derkevin evan. Dîsa dermanê we hûnin. Dermanê me em. Yani haftina vî zîbidiye çawa bixwînim ama ji ber ku nûçeyê mecbûrim yani. Türkiye ji ber rastiya objektif ya ku ji ber ji berhevkirina taybetmendiyên serekê yên weke rastiya erdnîgarî, belavbûna nüfusê, hevgirtina civakî, yekîtiya baweriyê, hevpariyên dîrokî, çandî derdikeve holê, ji bijardeyên rêvebiriyên herêmî yên federaliyê re girtiye. Ji pergala federaliyê re girtiye. Çima ji ber taybetmendiyên serekê yên erdnîgarî, belavbûna nüfusê. Yani hevan no dibêje ji ber ku Kurd li Kurdistanê nemane, belavî bajarê Tirkiye bûne, derdê ser derdara rêvebirêkî min bi xwe jî ji min re got. Got li Kurdistan idî ava nabe ji ber ku nüfusa me derbasî bajarê Tirkiye bûye. Merû dîn dibe ya.
nava me de jî hene wisa difikirin. Nava me de însan hene difikirin ku meseleya erdnîgarî, belavbûna nüfusê, hevgirtina civakî, yeketiya baweriyê yeketiya bawerî yani behsa ol dike yani. Yani ez û Tayyip Erdogan em çawa dikarin li ser eynî baweriyê bin ya? Çawa mümkün e? Ez û wan Daişên em çawa dikarin ser eynî baweriyê bin? Tune ya? Ya baweriya me neyeke ya arkadaş, baweriya me neyeke ya? Tu baweriya xwe bi çi bînî ez ê berova jî wî bifikirim ya? Ne mümkün e ya? Yani ne mümkün e ku ez û te em li ser eynî xetê bin. Di tu derekî de. Çünkü di felsefa te de kuştina însan heye ama da tune ye. Rastî ev e dibe Kurd perçeyekî milletê Tirkin. Nayê veqetandin. Bi vê erkê dibe xwediyê daîmî ê komara Tirkiye ne tenê rastiya yek netewê, yek dewlet li gorî rewşa objektifin paşerojê mistoger dike. Rastiya objektif li vir ev e ku Kurd hêmaneke bingehîn ya millet e ku bi rizgarî damezrandinê derketiye holê. Navê vî milletê Tirk e, îro kes îddiaya pêkhateya etnîkî ya neteweya Tirk bi tevahî Tirk e nake. Yani dibe nava Kurdan de jî aniha kesekê ranabe îddia nake ku pêkhateya etnîkî ya neteweya Tirk bi tevahî Tirk e. Berova jî wî dibe kes îddia nake. Yani herkesên hemwelatiyên Tirkiye Tirk e. Herkes dibe hemfikir e. Na, herkes ne hemfikir e. Em red dikin. Ji ber vê yekê rastiya ku Kurd hêmaneke bingehîn û perçeyekê veneqetandî ê milletê Tirkin qet nikare weke redkirin, weke înkârkirina nasnameya wan ya etnîkî were nirxandin. Yên ku vê yekê dikin hêzên emperyalîstin armanc dikin ku yekparçeyiya erdnîgarî yeketiya siyasî ya Tirkiye perçe bikin. Ev hewldan ji Îropê ve têk çûne. Binêrin hêzên emperyalîst hatine nasnameya Kurdan derdixin pêş li gorî wan. Hêzên emperyalîst navê wan bikartînin li hember Kurdan ama bi xwe jî di pişt perdê de bi hêzên emperyalîst re dikevin nava tekiliyê. Niha tamam yani ez van meselê wî ez ê dayînim aliyekî ez ê hinekî behsa Kobanî bikim hevano. Na ev wêneyê ku li ser ekranê dibînin hevano. Meselekî dîrokî ye. Piştî 14 salan cara yekem ji hikûmeta Şamê karwanekî weke heyetekî derbasî Kobanî bû. Ew ê li wê derê hem di mijara entegrasyonê de hem di meseleya hejmara nüfusan da kî li wê derê ne bi hêzên herêmî re di nava danûstandina bin. Yani ev hatina şandeya Şamê heyeta hikûmeta Şamê ya Kobanî tamamen di çarçoveya lehevkirinê de de pêk hatiye. Yani emrî waqî nehatine, bi tena serê xwe nehatine. Di çarçoveya peymanê de ye. Ew ê sibê jî biçin hesekê. Ê hesekê wê eskerî bin, ê vê derê çi qas eskerî ne ez nizanim. Lê muheqeq di nava wan de mirovên çekdar jî hene. Lê aniha ew mirovên li serê rê wisa rêz bûne hemî endamên YPG ne. YPG jî heye, YPG jî heye di nava wan de. Niha ew vê karwanê pêşwazî dikin. Di encama lehevkirinê de. Ew ê li wê derê bin. Heta kengî ew ê li wê derê bin ez nizanim. İşev gelo ew vegerin û sibê cardin werin yan ew ê daîmî li Kobanê bisekirin. Ez wî nizanim. Lê em zanin ku ka dengê hevalê xwe ez bidim gudarîkirin li Kobanê rewşa dawî hevanno. Dem baş gerêdayê bajarê Kobanê û herêma wê bi taybet û gundewarên Kobanê herî dawî em dikarin vê yekê bêjin gotin hatin kirin li ser hesabên sosyal medyayan bêjin wê çeteyên ser hikûmeta demkira Şamê ji gundewarên Kurdan bi taybet yên ku dikerin ser xeta Amfor li gundewarên başûrê Kobanê wê vekêşin heta niha jî çete ve nekîşane çete di gelê gundan de jî xwebcî kirine ji lewra ev yek bixwara kujberiyeke zêde ber bi bajarê Kobanê veşêkiriye
لالیه دن و برش داخویا کرن دور پیش لسر حریم کوبانی و به طیبت باجار کوبانی بردوامه پرزگری کنوه که کهربا آف و اینترنت اوجی بردوامه حتی وان کلیان جی از پروبلم الکتریکی و ین آوه و ین اینترنت لیوی هرمین هاتنه چاره سر کرن لالیه دن شرط و مرجین وی حریمی به طیبت باجار کوبانی کد چه جبر کجبریا زیده و نبونا کلوپل وک خوارن و خوارن درمان شیر زاروکان زحمت دبه تبی که آریکاریه که مروی جهج وی حریمی جی لیجبوی گل باجار کوبانی و گندوار وی نتیر کربون جلو را گل باوه که بردوان منگاوزی لرای گشتی دی که به طیبت لهر چهار پاچه این کردستانی برحی باجار کوبانی برحی برخوادانی کوبانی خودی لوی گلی در کردن هری داوی گریدای باجار کوبانی و هری ماوی امتکانم دی اکی بیجن دم باش افچاتین بسر حکمت دمکه شامی به پشتوانی دولت ترکیه به طیبت بروژن دستی که در گندوار این کردان هم بیجن این کو کتنی هم لروشنات باجار کوبانی هم لباشور هم جل روشاوای باجار کوبانی کتایان دزیه که مزن هم کارم بیجن گندی آن کرن جبر که هم کوچبریه که زیاده بر باجار کوبانی و شیبون افیه که به طیبت جبی کتایان بو فرسان دک دما کوسان بیجن کتن گند وسا گندی همو در کتنه ایدی چه کت دستی وان ام بیجن تار و مار کرن گند پاقش کرن کلو پلین گندیان همو هم کارم بیجن وسا دست سر کرن لاریه ده مثلا پر گند هبون مثلا هم کارم ویجی لیزیده بکن گندی در نکتن لهنک جیان کمکوشی چی کرن لهنک جیان گندی تهدید کرن پرین گندیان جستاندن زیر گندیان جستاندن براستی جی هم کارم وی اکیشو بیجن یعنی وی اکی روشک آترسی دنالا به طیبت هم گندوار کوبانی ده چی کر هم جی گلی لباجار کوبانی ده چی کر هویتیا چت اندام اوسان بیجن ایدی لحریم خویا بون ایدی هم گل هم جی گندی این کل گندوار کوبانی جیان دیکرن حساب جدی کرن هم جبناوی که بخوا روشک آلوس هم کارم بیجن لحریم دا چی کرن لالی دن گریدای پیمان هری داوی آکوت نابرا ایزن سوریه دموکراتیک هسته و حکمت دمکه شامی ده هاتی امضا کرن جالی گلی حریما کوبانی و بطایبت باجاری و ات یک پر بو جه نخاشی گل چاوالی دنیره یعنی براستی جی به باوریه که جدی هیا جبر کو به 10,000 ام بیجن پیمان هاتن امضا کردن و حکمت دمکه شامی خانه دا بروا پیمانان تمی افریق هفتن اف پیمان بم بیکرن و رای بر پرووکاسیون شر بده کرن جلو را به باوریه که جدی هیا تمی گل ام بیجن ناوا آمده کاریه ده حسابی که گل دکه لگوری ام بیجن ایدی استراتژی شر اف حساب تینه کرن و 24 ساعت آنجی گلی حریم دناوا خواب پرستنا روا دایم جلو را و هردی داویم تکارم یکی جو بیجن گلی باجار کوبانی تنی باوری آخوا به حیث آخوات اینه تنی باوری آخوا بری بری آخوات اینه جدر به یکی نممکنه جوی ساعتی و شونده هم بیشن حطانی کجالی حکمت دمکی ها شامی و گفت نین آویتن و ویگل باوری آخوا اینه هری داوی امتکارم وی اکلی زیده بکن باجار که وکه کوبانی به قهرمانی آخوا به ویرکی آخوا به جسارت آخوا به ناوی کو ام بیشن لدیرو که دایی وکه کل ها برخوادانی تیناس کرن دجمن جی وی اکی دزانه دجمن جی وقتی که ام بیجن شرده که
دما که دخوازه به پیش دوره خب این جدی لسر وی باجر هیدی که جلو را هر کلانه که باجر کوبانی هر تاخه که باجر کوبانی امتکارم بیجن به ده پرتوکان تین نویساندن لسر ایشاوی لسر نالیناوی لسر زور زحمتینوی لسر آزاد کردن هر تاخه که امتکارم به ده چیروکان بنویسینن یعنی براستی جی باجره که به ایش زور و زحمتین خواهد ناس کرن جلو را ایرو شروان و باجر کوبانه ده چپرین هری پیش لبر خواهد ده لپشتوان گلک هیا هیزک هیا چیرو که به ایش هنه هر شروان اک جناب مالبات که در کتیه هر مالبات اک چاوه ویل شروانانه گلو اف شروان دنابا چه زور زحمتیان ده لبر خواهد ده برخوادان که شروان ایرو چپرین هری پیش دکنه دنابا چه شرط و مرجان ده راستی جیم هری داوید کارم بیجن گلی وی هرمید برخوادان یا خود به اصراره که حتانی سرکفتنی ویل برخواه بده نم باش هەوانۆ بنێرن ئانها مثلا بەرپرسی ئەولێکاریە ناوخۆییە حەلەبێ عەگیت محەممەد عەبدولغانی سەردانا کوبانê kir da ku dest bi bicihkirina rêkeftina qesedê û hikûmetê bike yanî ez bawer dikim temamê hatine yanî ketina şandeyekî ji hikûmeta Sûriyê li Kobanê ev di çarçoveya lehevkirina giştî de ye ev bi vî şeklî deqekî Na hevanno li gorî ku me agahî girtine ev konvoya ku aniha hatiye Kobanî dibêjin dîsa vegeriya ye yanî îşev li Kobanî nemaye weke agahiya dawî konvoya hikûmeta Şamê ku hat Kobanî tenê ji bo çavderiyê bû ji bo rêyekî veke hûn zanin sibê duşemê dudiyê mehê şûnva êdî ev rêkeftin peymana di navbera Qesedê û Şamê de dibe pratikî de pêk were yani ez bawer dikim ji bo deriyê Kobanî ve bikin hatin ji bo kontrolê lê sibê şûnva wê konvoyekî hê mezintir ê Şamê wê hem were Kobanî hem biçe Hesekê we goterê temam e di vê navberê de faşîstan êrişê Batman Petrolsporê kirine li Edenê maça wan hebû di vegerê de pencerê wan hatine şikandin ecayîb rewşekî ye nijadperestên Tirkin êriş dikin hevan wez xatir ji we dixwazim eger we tiştek taybet nenivîsandibe gelek spas dikim hevan ji we re her hêbin endametiya xwe abonetiya xwe ji bîr nekin gelek spas dikim ji bo hebûna we dem baş silav reis